Temaşevanê me hêja merheba ji ber bi bernama geştiyar em pêşberî we ne. Em li ku ne? Em dora Amedê ne. Bi rastî çend gund hel vira em ê xwe bera nav wan din. Hela bê min em ê em ê li çi biqelibin? Buhar e, wextê kar û bar e û şênahî û dar û ber wek hûn divînin. Bi rastî jî ev dîmen hew dibe yanî û cihê min jî pir xweş e. Ser vî tehtî, ser vî kevirî ez rûniştim. Min ev kevir dît min got bise ez ê ser rûnêm. Li paş min jî hûn divînin deşt e yanî em li kaşekî ne em karin bêjin girkî pir mezin e hema bê ne gir û ne çiyayî di navberê de yê. Me got li vir de em ê destpêka xwe bikin. Belê niha em ê hêdê hêdî xwe berdin gundê binya me jê divên cimka ka em herin gund em nerin gund em nizanin em ê xwe berradin em ê bi rê rê herin yanî gorî wê em ê bernama xwe çêkin yanî em tişkî ana nizanin ya dibi ku em nav gund jî çêkin dibi ku em hema derdora gund nav erd û zêviya jî bikin belê deka hêdê hêdî em dest bernama xwe bikin. Tu li wan dinêrî ya zarok li wan dinêrin? Zarok li wan ma lawik çûye wê ser makîna yê şofêr. Tu jî hîn çape mape merdan falan. Ez derim ber dawa mara. Der ber dawa ra. Dawa mangê mangê ji wê firot treçem cek ket çû. Wala. Tu jî ew jî xelas bû we? Erê. Ê te çawa bikî te ji xwe bin darê rûnê xwe kêfa xwe binerî. Erê erê. Ê emir çi ye xal? 32 yaşındayım. 32? Tamam. Ya em bivêjin teqrîben not e. 85 not. La bira not bi not. Not e. Tamam. Maşallah. Not bûyî bûyî. Not bûyî. Erê. Maşallah maşallah. 1932 doğumluyum ha. Tamam not wî. Not zêdetir jî heta. Bira not. Em bê not not. Erê. Carê ev darana jî xal ji bo malê ya ji bo firotinê mesela fîkî mîkî? Ji xwe kuvetî me ji xwe malê em ji xwe gwîz e, êcîr e, êcîr e, încaz e, tirî ye. Erd heye erd? Ê erd arazî heye. Em dikin erd dikin çi genim, pembo çi? Em dikin em di xelkê dikin pembo. Hûn îcare didin? Îcare didin. Erê. Du sikaxetî em dirê. Erê. Em didin îcare. Ev ew erd Pembo ha. Ev erd ji bavê te ma xal ya te kirî? Kirî. Gim min kirî. Kişt bi kirî. Ez bawer im wê çaxê demak tu dibêjî hecî hebkî erd bêqîmet bû wê çaxê ne were? Lê bêqîmet niwa. Ava ava erda ava gişt. Erê. Me bi hezar kaxdî girt. Hezar kaxdî wextî. Hezar kaxid wê çaxê buha bû? Hezar kaxid ma ka. Ji ber çi ez dibêjim tu zanê mesela cana tê mesela qal dikin divê mesela em bêjin deh mî bi sed donim erd dayê. Yanî wê çaxê heywan bi qîmettir bû ha. Min 15 mî da 22 dorim demek 15 erê. 15 te 22 donim erd kerd. Erê. Bine wa ok min derket ha. Erê eynî heywan yanî me firot ha. Wê çaxê jî meriv çi jê fehm dike heywan bi qîmettir bûn. Erê. Ji ber ku ez bawer im hecî. Berê motor tune û tişt tune bû erd bê qîmet û kesî erd neda zû dike beyar bû. Giş beyar bû. Min beyar bû. Ê navê te çi bû? Xal. Navê min Zülfî Demir. Xalê Zülfî Demîr em ê xatirê xwe ji te bixwazin em din mala te ava. Me te me te dît ser şênayê rûniştî nav baxçe de yî. Me berê xwe da te me got min em bê ka rewşa te çî kêfa te çawa yî. Û sed çavê me re hatine. Çav nêşe. Bimîne xweşiyê de bi xatirê te. Bi xatirê te. merheba. Merheba ser çava. Qewet be tu çi dike? He? Min got tu çi dike? Wela ez li vira baxçem te eşêvê dike eşêvê. Eşêvê dike. Baxçeyê we ye? He? Baxçeyê we ye? He ê me ye ê me ye. Wa dar û berê te ê çi ne? Fîkiyê wê çi fîkî? Fîkiyê wî her çi fîkî pê ve yî. Wala her tiştek pê ve heyî. Tiştê xwarinê heye? Tiştê xwarinê pir e. Mesela ana tişkî em bixwin heye? Ana tişkî bixwin tune. Ka bû çi? Hî hî zemanî ve hî sê çar meh mayî. Sê çar meh mayî. Çend darê we hene xal? Nêzîka 89 darê heyî. Maşallah. Giş meyayî. Ji bo malê ne ne ji bo firotinê? Bo malê yî ya 50 sal li vira yî sade xet dixwe. Sala ez xizmetê dikim xet dixwe. Hevkî jî nebirî mal. Walla. Ha gedê gedê min ne tê ne zan li ku yê. Divê zarok lê nanere ne were? Na na zar tewca li ku yê. Ne were? Na. Ma zarok li ku ne? Zarok li bajêr e. Diyarbekir ne Amedê? Bajêr qahwe dan belki. Qahwe dan. Qahwe dan wala. E ka qahwe çi tê de yê rehme? Wala qahwe çi fayda qahwe tune yê. Ana ji xwe bin vê darê ba bi van darenê fêkî tu dibêjî bin wê de ba. Ne deh deh hev 12 hev darê güza tê de ne. Darê güza tê de. He wala. Ave çi ye xal wa tişt lê ketine? Wala Ê sêva ê sêva ye. Êcîr tê de yê nar tê de yê her tiştî tê de yê. Ê xal ev darana te çand ya te kerrî? He? Ev darana te çandî ya te kerrî vir? Na wala min çêkirî. Giş te çandin ev darana? Ya bîstî sal gime çêkirî. Yanî te wan çand he? Erê. Min guhar kirî hala. He. Ê ka xwe tak te çandibî ma tê çawa dest jê berdê? Destê me rê jê nabe bi Xwedê. Wek zarokê me rê bin ne werê. Destê min jê nabe. Divê însan însan bêxwedî dibe mal bêxwedî na mala sahîb lazim e. He. Öyle ne çawa. Ana ev dar te çand ne werê? Ev dar te çand. Keş min çand. Wek zarokê me rê bin min got ne werê? Ke min çand he böyle werê. Me gime çand. Te baş kiriye yaw ma wele zarok jî ev cihê xwe ji divê xwedî lê derkeve yaw. Meywa û wata min ji xwe re gişê kire bibira. Erê em bê wext hatin bi xwedê. He wata meya were gişî birê here. Ê wele xal ez ji devla te bim. Buharî û havînî ez li bajêr namînim. Ez ê werim ji xwe bin van dara rûnêm. Ne çêtirî ji bajêr. Ê ka gemazê kur re kev nan ko bixwin kê bixwin. Ev ne xênî ne xênî te yê. Na xanî nê min xanî tune yî. Xanî he tenê bexçe ye. Ê min sada baxçe yî. Ji xwe re wela xênî kî çêk û hema ji xwe di vir de be. Ka kê yî ke kes tune. Ê baş xal zêde em te negirin. Tu dixebitî em dên qewet bişter. Bi xatirê te. Ser çavê merhemet dê bavê we teşekkür dikim. Te çava. Saxbî Xwedê te razî be. Belê temaşevanê me hêja me xalo jê sewal kir, pirs kir divê bêxwediyê zarok jî nayên ez jî divê car carna têm yaw ez were vêjim xelk û alem bi rastî jî cîkî were bi pera dest wan nakevê lê ê me em jê direvin divê li qehwa dixebite Ka çawa destê wan ji vir dibe ez nizanim. Lê wekî dinê jî ez bixwaz ez qal bikim ev gişt stirî yê em jêr divên qîvar vî wextî buharê yê awerê em qaşilê wê rêr dikin em dixwin şêrîn e. Hinek divên dermanî jî ja ka nizanim derman ne derman e. Lê bi rastî jî xweş e. Te weş kanî. Hum hevalê me kameraman. Baş min hazir kirî bi Xwedê. Dewar nexwe ya berê welatê me yan bêjin hêla Mêrdînê hêla Amedê wan zêde fêkî tune bûn bi rastî jî hêla çiyê hebûn lê hêla beriyê deştê tune bûn. Fêkiyê me ez karim bibêjim havînî buharî ev bûn ev qîvarana bûn. Lê xweda fîkî jî hebe em ji fîkîya direvin wek xalo got mesela anha em bin dara sêvan e ava sêv lê ketine lê zarî wî zarokî wî nayên naxwin divê hema kî tê ez bi xêra xwe didim wan êzingê jî va hinek hatine derdora wî cîranî wî hatine ji xwe were didim wan û bi rastî jî xwe tam li erdê dinêrin temaşevanê me êja. Wan jî bikişînî mesela giş xera bûne, giş ketine ji ber ku kes nayê naxwe. Mere şaş dimîne ya. Yanî nehmeta gorê mere jê bireve. Mere bê çi mere tehdê li xwe dike yanî. Ê ku dêje direve mere tehdê li xwe dike. Berê min xwest veya jî ji wer mesela wê bêjim ê nedîtibin. Xortê niha ciwanê niha ez bi rastî ez bawer im niha ev qîvar. Vanê me hêja bi xwedê li vir bazarekê yê pere pere derin û tên perê çi çi kerînê çi firotine nizanim dawiya dawî nizanim ka li hevdû kirin li hevdû nekirin ka ez ber wan hecê we li hevdû kir Hecê me bev kir. Bazara we temam bû? Bazara me qediya. We çi firot we çi kerî? Te kerê hecî. Ê bise ewilî werim ba te. Ja merheba ji te re. Merheba merheba ehlen we sehlen. We temas kerî hecî. Ê. Min sê kîlo mast sê satil mast kirî. Min perî wî dayê. Deynê wê li min bû. Ê qîzka min jî deynê wê li me bû. Deynê penêr. Min deynê penêr jî dayê û em ji hev safî bûn. Elhemdulîllah van derin malê. Belê em bên ser xêrê bê. Ê wele Xwedê xêrê bike. Carê mast bi çi bû penêr bi çi bû? Ha mast heft kîlo hebû ne werê. Kîloyê çi qasî? Heft kîlo ere bazarî 15 milyon 15 milyon. 15 milyon. Ha 15 milyon. Heft kîlo tê ser çi? Tê ser ama bê 2 milyon. Nizam tê 2 milyon nayê jî zêde tê. Zêdetir tê. Herê 2 milyon sê satil mast me jê sendî. Herê. Penêr çi xas bû? Penêr jî çar kîlo ha çar kîlo mî nîv kîlo di deha da. Kîlo deha da. 40 milyon. Ne xerab e divêm deh kîlo, deh milyon. Deh milyon da bû. Ê kisidan dî bû ya na? Na na. Mexsed wî çêkir hazir kir da me de. Na na te divê penêrê kisidan dî. Em divê penêrê nivîşik û penêrê helandî. Yan tu dibêjî penêr û mast buhaya wan ne ne buhayê ne were? Na wele de uygun e yanî wexta ku me re der her derkî giştiyek. Hûn tim û dayim ji cem xaltî digirin ne were? Em mervê hev in. Viya qîza xalê min e. He xîza xal he? Ma xîza xal lazim hemkî daxim ma merve. Na na em bazar bazar dê bira birayî bazar xuyayî. Bazar ez îro kanim bêm kanê kîlokî penêr bedewa bidime ez nikanim bêm bazara xwe bixîne. Ez tenê ninim ev ew ev em giştik yek. Ama bi dilê te bi Na. piskirêk tu neyî. Navêjim ez tişkî navêjim. Ê carê hûn eynî gund in ya ji cîkî Wele em eynî gund kîne. He qîza xalê min e ez jî qîza metawê me. Çi xweş, çi xweş. Xweş in, em mervê hev in. Zaro? Zaro, zaro çi dikin? Çi dikin? Xweş in. Zaro jî li gund in? Zaro na. Gerê min û wê jî tev li Diyarbekir in. Diyarbekir in? E, kes li. Ma va Diyarbekir vir e, wek gund be. Ew weka gund e, em weka derin tên. Ê hecî hebkî dinya hatî guhertin ha. Na, na, dinya pir xweş e. Milet zalim e nexweş. Erê hey weya were. Cennet e. Erê wela cenetê. Hele hele vî vî çaxî gund yekcar xweş buharê şênayî. Ez û wê li gund de rûdiniştin. Me kerê xwe bar dikir ji vir heta mîze gundê me way li vir ha xeltûşka. Ez û wê me kerê xwe kunê xwe lê dikir kunê me ber hev da diket ava me me heta kerê dibir wêrê. Zehmet bû berê ne? Zehmet zehmet zehmet. Lê ana em dê çing vedikû dê çing tirê. Hecê we kerê xwe kirê te we dibir ku we çend kib kerê yanî we we çi bar dikir? Ker av. Av tu nebû ne? Na na av dihatin vira avê. We ji vir dibir gund heta gund. Lehme dibir gund û îca de me kun me jê re digot kun. Kun jî me bi ceftê mazîka ji tişta me mazî dikirê me nikay bixwara jî tehlû. Ê baş ê baş xaltî em ê îca ber xaltiya xwe dinê jî herin hela bê ka îca ew divê jî çi hela bise tu tu ku der çima hela bisekin ma qala penêr û çi mas kir ma merêj te jî. Ê esil tî heciyê. Ana çi bî xaltiyê ji te re gotî tamam xaltî bazar. Tu jî vêjî. Xaltî bazarê gotî. Em vên çend dewarê te çi ne heywanê te çi ne tu maz penêr difiroşê. Heywanê min sê mangê min e. Mangê te he? Ê ez difiroş. Belê temaşevanê me hêja em hatin xaltê me lewdû kom bûn bazarê dikirin em jî ketin nav wan û me sohbet bi wan re kir îja me gera. Belê temaşevanê me hêja niha em li cem mezûbanê xwe ne em bûyî hatine dû me jî hûn dibînin manqil vêketiyê ka me bipirsin hela bê çi meseleyê merheba ji te re. Merheba û xêr hatin serçava hatin. Nav xêrê de be nav xêr. Îbrahîm. Îbrahîm. Cem me tê navên Îbrahîm divê Brahîm. Brahîm. Î jê jê Kurdî dê Brahim. Em ê bên Brahîm. Ja tu çawa yî tu baş î? Baş im spas hûn jî baş in? Em jî baş in em hatin cem me bûn mêvanê we em kêfxweş in. Paş me jî agir vêketî xêr îşallah. Walla xêr e me ji xwe re hing tişt amade dikir. Çawa tê xwarin marin ji me çêkê? Ê wala way te me ji xwe re çê dikir way te nehişt. Way te nehişt. Ya va em jî hatin hema qey hûn ê parîkî me din jî ro. Serçavê min serçavê. Îcarê goştê berxayê ê qehrayê. Tiştek xweştir e. Me tiştek nû dîtiye em goştê mirîşka de jin jê re. Ji qehra ji ewa berxa xweştir e. Tey divêjî ya gotineke yê divê merê mecbûrî goştê mirîşka jî dixwe. Ew rast e. Ew meseleyê. Wala goştê te pir buha ye. Ancax em mirîşka bistîn. Ancax em mirîşka Ancax em mirîşka bistîn vî awê me ve. Ya bo nan û penêr jî besî me yê me ji xwe re hene kir. Yanî em hatine mêvanê te me Ser çava ratin. Em naxwazin zêde tehdêl te bikin divê buhayê goştê mirîşka jî yanî tu nan û penêr bid me nan û penêr te re ji xweştir jî ye. Rast e wala niha buhar e. Li çolê nan û penêr ji her tişkî xweştir e niha. Ji goştê ew ê jî xweştir e yanî. Buharê û merê manqilê vêxê Tamek wê cudatir çêdibe. Nore yanî mesela havînî jivistanî lê buhar tişkî dinê bin van darana van şênkaya. Dilê me re xweş dike. Esas ji vir dest pê dike. Em xweş dibin. Te got em nan û penêr jî bixwin êdî ji me xweş tê. Mesela ew esir buharê. Erê. Ê me dilê me wir divê ka dilê te çi dibêje ez nizanim. Belkî tu bêje hatî pariyê goştê me em ê par bike. Na na min ser çava re tu çi em ê du ciya kin. Tu pirsgirêk. Em spas dikin mala va lê belê tişk balan bikişan me jê digot em zarok bûn digot qeresî. Cana min dit Tirkî tên Akasya ama navek cuda heye. Qeresî ne qeresî nizanim zaroktî pir me ji ber weya êş kişandî em ber wê derin ya dixwazim qal bikim. Hela kawir. Belê niha em hatin bin van darana me ji wan digot ê qeresî. Wa buharî vî wextî ev em bêjin ça fîkiyê wê em bêjin çî eleka min e vaya. Çiçekê wê. Gulê wê ne he. Çiçekê wê ne. Gulê wê avana xuta min zaro bûn me dixwar. Îcarê li her derê tune bûn no mesela li gundê me weke em bêjin nexweşxanê, mekteb vird û wê dê hebûn. Wê çaxê tune bûn bo qeyaw. Îcar me çû jê dikir ji bo ku em şaxê wê neşikînin kabê ji bo çi bû Berra me didan bikevira hesreta me bû me vana bixware ya. Rast e. Ev darê dirik in esas. Yani dora ew ê digerî. Mesela dora baxçe digerînî dirikî wê ye kes nikare nav da were. Mesele ew e. Û ew ê dewletê de jî fêkî wî tune diye dajon. Va û tûyê dajon. Ev xweş ev xweş bû wê çaxê. Êdî kes qariş nade ji dara de hiş dibe diçe yanî berê. Na zarokê niha kes naxwe. Rast. Lê me Me digot hema dest mekevin me bixwara ya me çawa dixwarice mesela were nebî ne were yek yek me aware wek goştîkî me dixist devê xwe. Ev gestiyê wê îcarê hinek bîna wê jî heye. Wa bi ekli bi go bi goşt re more bêjin. Bi goştê wê ji ku tê? Goştê wê ji ku tê? Goştê ji rûnî wî tê. Na. Yaxlî ye. Na. Nizam. Kêzikê li ser. Jostî te kir te bi xwe min ê gotiba. Min got te baldar bi nav de kişo heye, mêş heye. Mêşe va vana veya tune. Îca hin jê jî kêzik li ser in, vana na kêzik ser tune. Xwe te me dixwar me te me tev kêzika dixwar. Sazî ana ê kêzika jî bînim. Îca xwe tam zar bûn me kêzik mêzika ne nêrd hema me radda devê xwe bi goş bû, bi ekil bû, bi xweş bû. Ma xwarin bê goş, bê goş ne xweş ji xwe xwarin. Belê veya Min dît li nav baxçe de bi rastî jî. Zaroktiya min hat bîra min û dilê min jî bijiyayê. Ji ber ku bi zaroktî me ev tişt xwariyê ana ku ji ez dixwim Tamekî cuda heye. Ana bidin zaroka belkî bi ev çî nexwin jî. Belê îca ka min çawa rin ku kevokê tê jî hene giş teqle davên. Ku her yek 10 milyarayî 20 milyarayî heqê erabakê ye. Na na 20 milyar ne na ama buhan in. Buhan in. Ha buhan. Em ber wan jî Kerem. Dekar. Vay babu. Komek kewê te ne maşallah. Tam ber wan herin. Ev te çawa veya çêkirî ya û yek bi yek û ev. Me hinek mesref lê kir ji bo wêrimê jê bigire. Ez bawer im tu pir qîmetê didî ka. Erê, pir kêfa min ji re tê. Em zarok bûn me xwe dikir. Heft heşt salî bûn em diçûn li Şeytan Pazarî Amedê kêleka qereqolê. Osman hebû Osman. Amedê. Amedê, Amedê. Ew tenî bû. Me wisa çi be torê wî sekinî ber kevokê wî heta êvarê. Kêfa me jê re dihat. Navê çi Şeytan Pazarî bû? Navê wî bazarê komple şeytan bazarê bû. Bazarek mezin bû niha xirab kirine hedê qabûyî balıkçı. Çi mesî mesîya tê difiroş ama navê şeytan bazarê ye. Navê wela hêna xweş e. Wela wer digotin nizan. Yanî min jî xwedî kirî zaroktî ez zanim bê kew çi xwesî bi qîmet ji me rê rê ê ku xwedî dike. Kewê te wa giş wa sore ne navê wan çi ne vana pirayê wan? Ana du cure niha di nav de hene yek ê herêma Amedê ye. Va mijadên îsimlî taximî, Kurren, Gogala, Cigerî, Narincî, Atlas, Zeytinî, Bozax, Kekme Cigerî. Cûrekî jî ê Mûsilê ne. Musul. Em Musul, kevokê Mûsilê ne. Kî jî ê Musulê ne? Eva lîsanslî ev ê reş jadên lîsanslî çêlê wa jî hene. Eva jî Mîro ye. A çêlê wan jî hene. Mîro lîsanslî ew jî ê Mûsilê ne. Kêfa min ji vana re tên. Çi kev. Mesela min wan nerin giş wa bi kumik in. Kumê wan heye. Berê xwe ta em zaro bûn êk bi kum baya pere nedikir. Ê anha bi kum bi pere dikin. Çawa zanî gorê cûreyê xwe gorê cinsê xwe. Mesela di vî cisnê de ku reng gogala cigerî narincî gere di vana kumik hebin. Mesela krîter in. Gere hebe tu nebe ji tu nakevî krîterê. Ew yek bala min kişand awir de yî sînga wî sor e. Ew îşte Mîro ye. Mîro ye. Mîro navê Mîro ye. Navê Mîro ye. Navê koterê Mîro ye. Welle yanî hêjayî me rê jêr bê Mîro ji ber ku sîngayê wek henna lê kirine ne were? Na ji xwe wisa ye. Sînga wî zer e, serê perê we reş e, lingê we jî spî ye. Û dora stî wî wexta tav lê dixe şîn dibe mesela. Gorî va krîter e. Başbûna wî ya jî xerabdûna wî soya wî derdikeve ortê. Kewa te yî, kevoka te yî herî buha kîjanê yî? Kevoka min a herî buha. Kîjanê ne? Ava em ja dêjin kureng. Ew ne gewr? Ev ev gewr. Kureng in, kevokên Amedê ne. Îsal va du sal hinek piyasa wa ketiye ama du sal sê sal berê bi deh milyara, bi panzdeh milyara, bi 20 milyara datin firotane. Cotê wan. Îhalê cotê wa ji tu kes nedifirot jiyan yek bi qîmet ba. Anha bi çi ne? Yanî anha jî bi cora cota wa diçin sê milyara, sê milyar û nîv, çar milyara gore cisnê qalîta xwe. Yanî tu dibêjî niha li vir sed du sed milyarek heye? Na na sed du sed milyar tune. Yanî gor 15 milyar, çarde 15 milyar. Ha, niha hindik e li vir. Pir tune ye. Û ji xwe her deriz zêde jî dibin xwe. Herek çi zêde jî dibe. Ya tu çêlî wê darxî. Ne carkê hêk dikin ne warê? 20 roj 21 roj çêlik derdixin. Ser hêkê xwe de dikeve. Piştî wî jî nava mehekî de dîsa yeka dike yanî. Heta ew çêla mezin dibe da yeka dike. Ê baş e me xwest em kevokê te jî bibînin. Wa me ew jî dîtin. Îca em herin goştê mirîşka bixwin. Hadi kerem ke. Keko merhaba. Merhaba serçava. Qewet bi tu çi kar dikî? Serçava xêratî selamet bi. Wele em ji bo fringiya hezirlixê dikin. Bo fringî îsot. Em hazirlixê dikin îsal baran nebarî qûralxi derbas bû. Û ji bela qûralxi derbas bûyê me got bira xwe ewlî dayê me got bira hewkê erd wî xweş bi nerm bi û em ê paşingê ca em ê deyn û avik dî ji lêxin. Ê em ê avik dî ji lêxin bira pê hewkê erd wî xweş bi. Ana hûn haziriya wê dikin ne? Em ana haziriya wî dikin yanî me xetê xwe vekirî em haziriya wî dikin yanî em dê Qûraqlix bû belak baran ji tune û erdî wî ziwayî. Xwe ta ku baran hebaya yo çi baya? Hewce nedikir wa ev bikiraya çawa? Hewce dikir feqet o qasana nû. Lê vira. Ji xwe yanî serê sibê sar bû montê me li me bû. Ana jî dinya germ bû me danî. Va dîsa bû ewr. Ga dibe ewr buhar were ne were. Duwe ewr duwe ew feqet baran nabar. Baran nabar. Na wele. Îsal yekcar ya baran rehma Xwedê tune wer dibêjin ya. Ya bike du meh sê meh nebarî. Mizava rezê me yê ana way geş dibe. Wele pir mêwa venewiyê. Û îmkan jî tune av jî qenalê ya tune em boriyê bi ser av din. Û werhasil îsal milet perîşan e. Heywan perîşan e, milet perîşan e. Ev ava we ji qenalê tê he? Ê va ji qenalê tê. Ev av ji ku tê? A qenalê. Ji Dîle Dîcle berajiyê tê. Va ji hêla Ji çemê Dîcleyê ya ve ya? Va ji çemê Dîcleyê Va ava ji wêrê tê. Îcarê keko ev erd gişê we yê ne were van vir Wela va erda hêla jêrîn birayê min îcare kirî û va jî min ji bo bîstîn ew kirî. Bîstan jê ya? Na na yanî bîstanê firingî ew ya. Îsot firingî balcanê. Yanî wekî dinê hûn genim û pembo wan jî diçînin no? Erê erê genim jê yî. Genim jê yî. A misa va serdest genimê min e. Ew ew vir ne were? Ew ji rezê we ye. Erê ew ji rezê. Ew ji darê biîfan ez bawerim. Erê gi darê biîfan a. Biîf çawa bûn îsal? Îsal pir in. Îsal pir in. Ê. Ana tê de heye? Tê de heye qert bûyî. Qert bûyî. He em dereng man he. Ê wela em dereng man. Hûn bi zû ba ta biîf pir bû. Ya îsal em dereng kî de em destvala vedigerin ya keko. Ê wiha. Ya ne wexta wê ya qert bûyê. Ze û 10 ro berê 20 ro berê ba ta bawer bike hîn nuh tam kewna wî. Na çi bi ekil jî bû ne were. Îşê ekil. Ya te wa xwe da kira ya. Wele eyf hena şifteliye û. Ne were. Wele. E ama ana qert bûyî nayê xwarin. Ê wele. Îca ana te çi dike? Te çer bike ana ana. Te avê ber bir. Ez avê berdim giştî ser av kim. Gubra xwe ji dihelînê. Ew ê rok duriya werkîna bimînê. Ez ê înde yawaş yawaş werim sadira lêxim û min sadir lêxist ez ê jê şûnca ca avik dî ji lêxim û înde bimîne. Bimîne he. Ew ê bimîne 20 riya hat çapê em îco çapayî bikin. Ê ka zêde em te negirin ew çax keko. Em divêrin qewet bê. Belê temaşevanê me hêza li ser erd gorî herema me dibêjin li çolê wekû dibînin ana Çay germ bûyê dem kirînî me û me we xwar û hevalê me jî niha çaya wan destê wan de ye çaya xwe we dixwin çaya çolê çawa ye? Wala hî şekir hî hingiv e pir xweş e. Pir xweş e tişkê xweş e. Tu li çolê ser erd tu tu nan û penêr dixwe ku tu goştê qehr bixwe ne were? Wala eyne wisa ye. Çolê xweş e. Ha. Çolê şeha me re jî vedike. Belê li wir jî ez bawer im ê tuxmê pembo ye. Em ê ber wê de herin hala binin ka keko çi dike. Renga rengî jî ka bi çi meseleyê ka hala were. Keko merheba. Tu çi dikî niha? Wallahi em çi gîtin em îlaç davênê û işte rengî de giş dibe poyê kurm nexwe. Ev bi dermanek davêtî rengî wî hatî guhertin ya rengî wî bi xwe were yê? Rengî wî were hiç derman jî rengî diguhere. Ji ber ku hinek sor e û hinek keskî şîn e ne were yê? Çigî tu wî jî degişige. Toxmê wî he? Toxmê wî jî degişige û dermanê wî jî em davênê ji bo xatirê. Ji ber vî rengê wê tê guhertin. Ê muheqet tê guhertin. Ev ê pemboyê ye? Ev ê pemboyê lê. Hûn niha bizar dikin ne were wa li wir trextor jî. Dîkima wî dikin em datînin. Diçînin yanî? Em diçinin û zemanî bê em ê rakin. Em ê qezençkî jê rakin. Ev çiqas e û çiqa têkev çiqa erdî? Çend donim erd? Ev ya donima wî dora sê kîlo dikeviyê. Sê kîlo donima wî he? He donima wî sê kîlo dikeviyê. Donima. Külya wî bi çi ye? Külya wî çigîtî 13 qat. 13 qat. Eh. Çawa 13 qat yani? 13 milyon. 13 milyon. Buhay erzan e. Ma buhay lê ma wî me berê digirt külya wî 2 milyon milyonî vê. Û ana çû siya. 13. Eh 13. Yek torbekî 25 kîloyî da hesab cem weyî. Îca te derman jî dike. Ê dermanê wî jî dora 4-5 milyon heye. Xwe buhay derman e. Mazot 6 milyon e. Wê ji we xuyayê. Û mo dikin. Hela em qela tabê nakin ji xwe. Qela tabê nakin. Ma ya ji lê mesrefa tê didê îca tu pembo xwe ta diçinê. Kulya pembo bi çi ye? Gava ku em biçine sal beli nake. Eger kulya pembo xweş be em kar dikin. Eg ne xweş bin. Mesela îro çi ye? Îro kulyayê bi çi ye? Îro kulya pembo texmîna me dora sîya ye. Sî, sî milyon. Kulya wî. Yanî tona wî ha. Tona wî ha. Tê sê, sê milyar û du milyar û 700 800. Ê çawa yî baş e fêda wê heye ya tune ye gorî tuxum û mazot û em vên derman û û her wekî di. Ê feydayê tune em ku dare. Yanî hey tu divê. Feyda de heye heye tişkî heye. Eger xweş be heye. Ek baran lê xist soruna ew bi zirara wî jê heye. Zirar jê heye. Îşçî wê heye, emelî wê heye, gurnûgî wê heye. Taba pembo pir e ne were? Av îşê pirbûnê ye. Ev ya heft av lê dikeve. Heft heşt cara yek donim kî em 15 cara motorê dikin av. Ji bo eşê vê. Ew nan em radikin. Dikin, pûlix dikin, sisê em bêjin, em tapan dikin, şeş tapan lê dikeve, kulbetor lê dikeve, pûlixkî lê dikeve, du hew yaylî lê dikeve, li pê wî du hew çape lê dikeve, lîster lê dikeve, ca gubre tê avêtin. Yanî wek zarokekî gerek tu lê miqate bi ne were? Miqate dibin, gava ku em bêjin hat wexta xwe, tişkî fiyatê xweş bi îşçî, dolmîşik ji me re em bêjin 20 kîlometre tê sê çar skat pere ji me dirê. Xêrî topkirina wî. Û em top dikin de em din wêrê ew şansê xwe. Dek sal xweş bi rind e hingî. Hingî destek ji me re dimîne ew ji destekê de vîdekî li me dijdîne tişkî tîne serê me wî ji dest me derdixe. Çawa? Yo em bêjin heqê vê avê vî erdê donima wê em bêjin 50 kağıt. Gavek destekê me tê dike 80 not kağıt dike sed kağıt. Donim kî erd em sed kağıt dide. Em 150 200 kağıt îcara wî dide. Ha de were. Ha îcarê he. Yanî ji 10% ji me re min bes. Keko nav xêr? Navê me Hesen. Keke Hesen em dibêjin Xwedê berketê têxe înşallah. Ne îsal tenê her gav, her tim, her sal înşallah. Û bi vê berketê hûn ê jî karê xwe berdewam bikin. Her ku hûn berdewam bikin wek te got mesela karker jî tên, ew jî tê dixebitin. Yanî ew jî fêde lê divînê. Erê û em jî mesela heta çekê jî çêdibin jî ji vî pembûyê çêdibin werê. Ew ê jî erzan bi, ew ê ne buha bi. Yanî em giş jê fêdê digirin. Destê vî pembûyî de ye ev cil ev wekî din e. Destê cotkara de ye yanî em werê bibêjin. Ê baş em divên qewet bû Xwedê berketa xwe tê. Xwedê ji te razî be sax bî. Belê temaşevanê me hêja em hatin cem hevalê me nî cotkara tişkî balkêş me re gotin me xwest weya ji we bidin nîşan keko dikare ji me re behsa vir bike qala vir bike vir çi ye? Vira me diyî nediyî yanî va sarînc in. Zemanê berê tiştek dibêjin zemanê berê kalkê me jî nedîne û tê de demek av diketinê û îhtiyaca xwe tê de didîn. Li vira mixare heye yanî ew jî xanî şikeft e. Demek Vir jî sarinc e. Vira jî sarinc e demek yaşama wa li vira çêbûye. Yanî bajarek berê li vir bû tu dibêjî. Demek bajarek e çimkî ber û ber vira heta vira giş şikeft e. Giş şikeft e he. Erê giş şikeft e giş jî mixare ne û tê de yaşama demek tê de çêbûye. Ana were wek kolan din e û vir jî wek hewdê wê yê. Ka vir mehsere ka çi çê dikirin ne were. Wekî tirî mirî pêl dikirin û ava tirî wan dikete ya jî ka bê çi ye ne were. Welle em nizanin de ka em tiştêk em zanin em dê belkî ji bo avê çêkirin ji bo îhtiyaciya xwe av li vê horta tune û berî. Ji ber ku mesela kiko va vir jî vir jî qule ne were. A vir jî were va qule. Baran ji vir derivir ne were. Çawa çêkirin ya. Ay diko bû keko wir jî te goheyî ne were. Ka em herin wir jî. Wira av tê heye. Erê. Vira seqet e. Vir seqet yanî seqet yanî. Beton ki av tê dikeviyê. Zamande ne were û demek zamande diketê av. Va vir jî vir jî yek heye ez barim giha ketiye ne were vir. Erê erê. Ava jî av. Jî av tê de. Em pê destmê dirê, em pê heywanê xwe av didin. Yanî em îhtiyaciya xwe ji vir re dibînin. Me vaya tertemîz veda. Me got îhtiyaca me em pê dibînin, em pê nimê dikin, destmê dirên, heywanê xwe av didin. Yanî mereyê baş nizane dibe ku ji bo ava baranê bijî li vir kom bibe, cîkî ner û biherike vir. Erê loma werkirin demek herhalde sawa wî hawayî werkirin. Belkî tişkî din ê jî yanî mere nizane. Ê mere nizane, mere nizane de. Te got, te got keko hinek cî heye te got me kola hestî derketine ne were? Ê wele al were ya fena mixarê way li wê dire. Em herin. Em herin. Ka temaşevanê me hêja em dûr jerin divê mezelê Pir mezin di wir de bû divê şikeftekê kala mûr jî bivînim bê tişkî çawa ye. Belê temaşevanê me hêja niha em hatin ser wê şikeftê. Niha keko ji me re qal bike keko ev şikefta te digot ev bû. We çawa dît we çi kir? Wele berê qûçik li ser bû, kevir li ser bû, me şipe jê girt, bilind bû ciyê wê. Yanî bavê min, xalê min xwedî vî rezî. Şipe jê girt got wele em şipê ji vira dirê belkî zêr tê de bû. Yanî şik ket dilê wan e? Erê şik ket. Got zêr tê de ye? Got zêr tê de ye. Got îleyî vira tiştik tê de heye. Erê. Raw pê şeş me ra raw nav hev da vedan. Vedan em metrekî çû ji metrekî şûnda hestî derket. Hestiyê însana derket. Yanî. Xweta we veda Ev kevir te got ser bû ya keko? Erê, kevir ser bû. Binê wê vala bû ya ax tê de bû? Wela ax tê de hebû. Me ax veda? E, me ax veda. Me ax veda û em tim berjêr çû. Em tim berjêr çû, serê îsana derket. Didanê wa, didanê wa hîn tu yê sedef bû, yanî didanê wa wer tu yê mircan bûn. Moriyê stûyê wa derketin. Wele. Me herek veda û ew ê îsana derket. Serê îsana derket û derket û me herek veda em berjêr çûn, me mêze kir sona wî mezelê gişt. Yanî gim mezel derket. Mezel de yalnız yek ew tenê di vir de derket, fena ne zêr bû, fena zêrikî bû. Zîv bû çi bû? E nizanim me fehm nedikir, xalkî me û got girt bir, tiştê kedêm 35 40 sal berê a. Yanî 40 sal berê û emrê min ji xwe 54 e. Ez deh deh panzdeh salî bûm. Wê çayê bir got min du kat û nîva firotî. Hew ew tenê derket wekî tiştê tune bû. Ê ew morîkana? Ew morîna îndek me gin nav heriyê de avêt morî û tişt miştê stûyê wa. Ê ji ew morî jî bi qîmet bûn ha. Ê wele nizanim de ew moriyana wê çend me tev heriyê avêt. Ana. Ana hûn çiqas daketin? Çend metre hûn daketin keko? Texmîna min wele edêm sê metre çar metre jî heyî. Herek deri Her dere hîn hîn hestiyene yanî. Erê erê. Ana ke çêrê ji vê çêra êşî niwa min didan ji te re didî. Didanê wa hîn hewî. Hîn ser de yî ha. Erê hîn didanê wa hîn hestî tu vedî vê heriya giyarî wî ha. Tu vedî hîn hestiyê hestiyê wa didanê wa hîn derdikeve. Ez bawer im avir seranser giş mezel e. Erê erê ez texmîn dikim min çî wî hundirê kûr e ha hundirê tu vedî fereyî. Îca tişt jê derneket ne were? No wele tişt jê derneket. Me boş veda. Yalnız salê carê mar tê de pir mar. Car yek carkî devê vira de me heriyeyî veda me tam 18 mar tê de kuşt. Bira derev nê wele. Yanî serê biharê û demek gi tê de bû. Me kuşt û me havêt wira me. Bûyî wek bûyî wek hêlîna wan he? Ê herê fena hêlîna wa bû ya. Yanî jêvla zêr mar ji wir derket. Ey wan mar derket. Îzzetê be boş çû. Te got wir jî cî kebû te got wir wir jî mixare pir in. Wir jî mixare. Ê ê mixare ber û ber a wer der sêrî gi mixare ne. Belê temaşevanê me hêja bi rastî dîrokê bala min jî pir li ser dîrokê ye ez pir meraq dikim û li ku cîkî hebe were ez berê xwe didê me. Îja keko ji me re got got wa me hat vir ez bawer im demê borî belkî hezarsala bijî vir bajarek hebû lê wek her cî welatê me ji ber ku bêxwedî ye lêkolîn çê nabe û nayên mesela lê xwedî dernakevin. Ji xwe erda me giş yanî dîrok kevn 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 e lê wek me got xwedî tuneyî. Ez bawer im her qezmakî me rê li ku xwe ew ê dîrok jê bipejiqe. Belê ji bo vîya wî jî em hatin viran me got me jî bidin nasîn hûn jî bibînin. Wa kekoyî ji me re qal kir. Belê temaşevanê me hêja em li gundê Cimika ê girêdayî Amedê bûn. Niha jî şûna mehsira ev cî ciyê wê yê bi kevira lê kirine her wiha şikeft jî divê li binê wê de heye û xwetak dibetilin mesela xwetak mehsiran bên tirî miriyê xwe bastêxê xwe çêdikin gi dibetilin jî li vir jî şûna Betlana wan e li vir rûdinên her wiha baran maran jî gibe. Îro em jî hatin vir roja yekşemê bû û her wiha buhar bû. Em hatin me got gund lê bi Xwedê were em ji derva gund bûn. Wek me got belak buhar e wextê kar e û bara ye û her wiha şênayî û xweşî ve aniha jî em nav rez de ne. Kar û barê wan nav rez de hene. Lê mixadim çape dikin wan bivêjin kar û barê wan wekî dî ka çi ye nizanim. Karê xwe dikin ji ber vîya jî pirayê em ji derva gundê Cimika me bernama xwe berdewam kir. Îja me niha bernama xwe biqedînin vî ciyê mehsera vî ciyê dîrokî. Me xwest li vir em bernama xwe biqedînin. Belê temaşevanê me hêja. Em tên heya bernamayek dê. Bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.